Endamê Parlamentoya Iraqê tu bi xêr hatî kak Stîpan. Ev yek ji pêşniyazane girêdayî xerciya kirdarî, xerciyên fi'lî Kurd li dijî vê ne bûye rêgiriyek ji rêgiriyên heyî li pêşiya şandina budce û mûçeyên Herêma Kurdistanê. Kî êdî li gel vê ye ku nemîne di budceyê de? Belê, bi navê Xwedê mezin û dilovan. Ew mewzû infaqa fe'lî yek li mewzûa yek li wan mişkîle ku me di muwazinê de ye. Eger rastî bî tenha mişkîle niye. Diyartirîn mişkîle ye bes tenha mişkîle niye mişkîlê dîkeşê te ye. Ew mewzûe înfaqa fe'lî eslen mewzûeke li emrê waqi de cêbicê nabî. Bo nimûne evro teqrîben şeş roja em ê çar sala 24ê de hêşta diyar niye ka hisa şeş mangê rabirdûwa Herêma Kurdistanê çend e. Baş. Kewate ev e ge ge ferhenga muwazinê yan ge felsefa muwazinê yek nagirî te ve. Muwazine texmînî ye. Bes eva dî fe'lî ye ya Herêma Kurdistanê. Pêwîst nake em wê dubare bikeyne we ku pêçewaney destûrê ye û qanûnê ye û qanûna îdare malî ye û qeraratê mehkema Etihadî ye. Belê belê ev ro yek li mişkîlêt me wekî Herêma Kurdistanê digel muwazina Iraqê înfaqa fe'lî ye. Ku bête rakirin. Kesê dî li gele aliyên din ji bilî Kurdan ku ev ê bête rakirin. Ev e dawakariya me ye wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê, wekî layenê Kurdî ew dawakariya kir dê bi şikleke resmî ku yek li wi gorankariyê ku îla di muwazinê de bête kirinê helgirtina kelîma fe'lî ye. Ev mewzûe bi zor. Yek heye ev ê bête rakirin. Xwe guftugoyê hatiye kirinê heta radekê piçek keşekê îcabiyê hebûyî li guftugokirinê beramber layenê dîke belê Mewzû wekî min îşare pê kirdê. Evro mişkîla me di muwazinê de tenha kelîma înfaq fe'lî niye. Ev kel Mişkîlê dîşêt hey eger bêt û te'dîl bête kirinê. Amanc li te'dîlê tenha razîkirina me bît bênê wela li ber xatiran ku ev e te'dîlîş me kirdin ew nabîte çareser. Eger amanc li te'dîlê niyeta helkirdina mişkîlê daraya herêmê hebîtin Înca em dê şeyn beynê li ser wê te'dîlê bi şewazekê baş hesêb bikin. Baş e, ev wûşe ye. Ji bilî ku dê yasaya budcê de ye xerciya fi'lî, mezaxtiyên kirdarî, dê yasaya îdariya darayî de jî heye. Li wir ew ê jî pêwîstî bîçe bi serrastkirinê wê demê. Qanûna îdara malî li ew birgê madayekê ku pênasa wan mustelehata dike ku di qanûnê de hatiye, Kelîma înfaq tenha bi înfaqa hatê bi hîç şeklekê behs înfaqa fe'lî nehatiye kirinê. Înfaq yanî înfaq ber'eksê felsefa muwazinê ye ku texmînî ye. Belê. Çunke înfaqa fe'lî nabîte texmînî. Te fe'lî yanî îla tu rawestî çend xerc kirdiye paş hingî de hesarê ma diyarê bî. Baş e. Ev kelîme nadestûrî ye, naqanûnî ye. Çunkî heta li destûrê ji da li destûrê mada 121 birgey sê îşareya pindê kirdê îlla li îradatet federalî hikûmeta federalî bo herêm û parêzgaya hesekê dabîn bike ku beşê îdaredana wan xwe hebît. Ka em bêne ser pêşniyaza duwem kak Sîpan. Em pêşniyaza duwê jî bibînîn bizanîn kî li gel vê pêşniyazê ye û kî li gel niye çawa dê were cih bigire yan ne. Pêşniyaza duwem ew e cudakirina mûçeyan ji pişka Kurdistanê, temamiya mûçeyên Herêma Kurdistanê ku pişka Kurdistanê ji wê bi giştî bi hemû xerciyên xwe ve bi mûçe ve 16 trilyon û 400 milyar dînar e. Pereyê mûçe ku pêwîstî pê heye 10 trilyon û 900 milyar dînar e di budcê de hatiye veqetandin, kêmtir e ku pêwîstî jî pê heye. Kêmtir e eger ev jî bête cêbecêkirin baştir e, nehatiye cêbecêkirin jî. Kî li gel vê ye ev dê çend ser bigire? Hêşta li se Wirdekariya wan te'dîla giftûgo nehatîte kirinê yan nehatîte parlemanê ku bizanîn kî kutlet gel e û kî kutlet gel niye. Çunkî ev ê pêwîstiya pesendkirina parlemanê heye, zorîna parlemantarî pêwîst e. Ev mewzûe ciyawaz e li ew pêşniyara berê. Yekem cuda ye gelek. Ciyawaziya wê ew e ku lêre dê bîte du beş hesê Herêma Kurdistanê. Beşê beşê mûçê muwazefîn dê bîte sabit pê Texmînî girêdayî niye bi fe'lî ve. Beşê duwem ku xerciyatê teşxîlî û istismariya Herêma Kurdistanê ew dê hêşta mînî tefse fe'liyê de. Ev e eger ve bête cêbicêkirdinê dike hindek gorankariyê dîş li madê dîke li madê dîke bo nimûne mada 12 birge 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 duwê eger gorankarî tê de bête kirin hingî mûçe mûçexora dê zamin bît bes hêştaş. Xerciyatê istismarî û teşxîliya hikûmeta Herêma Kurdistanê dê kêşe tê de bin çunkî dê girêdayî bîte ve fe'lî û îla rabûwestîne. Ev du pêşniyaz gelek kêşeyên din jî pê ve girêdanan dibe bêne çareser. Pêşniyara êkê baştir e. Baştir e ya êkê. Satasad li vê baştir e. Ya duwê nûnerên Kurd li gel dane? Re'ya min hêşta zû e. Em li danûsandina îla êkem car tewawê ew maddêt ku peywest in bi Herêma Kurdistanê, ew te'dîlêt ku li emrê waqi' da yanî ew maddêt ku li emrê waqi' da qabilî cêbicêkirinî ne û ev kêşêt ev rû bi me çêkirî hemiya te'dîl keyn. Yek li wan înfaq fe'lî ye. Baş em bêne ser pêşniyaza sêyem jî bibînin kak Sîpan. Pêşniyaza sêyem bizanîn Çi ye di gotûbêjên çûyî de jî hatiye ber behsan ew e ew ku mûçeyên Kurdistanê têkelî bûdceya hakîme were kirin. Mezaxtiyên hakîme ku bi giştî di bûdceya Iraqê de hatiye 10 trilyon û 400 milyar dînar. Eger têkelî vê bêne kirin, mezaxtiyên hakîme têkelî yên mûçeyên Herêma Kurdistanê bêne kirin wê demê dê bigehe 21 trilyon û 300 milyar Dînaran reyek tê diçe ev baş e di berjewendîya Kurdistanê de ye. Netîca vê, netîca pêşniyara sêyê, gel ya pêşniyara duyê nefsî netîceya heyî dê zaminê mûçet muwazefînê ket bes xerciyatê teşxîlî û istismarî hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li nêzîkî 6.2 trilyon dimînî teve dê berdem kêşey dabîtin dê peywendî fe'lî ve hebî dê hêşta mişkîle hebî boye baştirîn hel Bi nisbet kelîma fe'lî labirina kelîme çike kelîmeka destûrî û qanûnî niye mutleqen. Boye ew kelîme nabê musaweme li ser vê tekirinê. Li mada yazdê birga êkê û duyê de bo nefeqata Herêma Kurdistanê fe'liya bi kar înay tenha tenha wehda nefeqê li heme muwazine Iraqê de ku fe'lî bigerad. Yan Herêma Kurdistanê ji wekî heme wehdatê hesabiyê diyet Iraqê bila bes nefeqat bît Yanîş bila heme Iraqê bikin nefeqat. Evê hemiyê demeka dirêj pêwîst e. Demeka dirêj û gotûbêj û komkirina aliyan pêwîst e. Di demekê de mûçeyên sê mehên dawiya 2023 jî nehatine dayîn. Eger çarenivîsê wan jî hîna zelal nebe, yên pêş bo vê mehê Çi dihête kirin? Xoy ege zanî mewzû ew muwazina ku haliyen hatiye pesendkirinê. Em dêşeyên me navê li wê dane muwazina ferzkirdî, sepêndrawe se Herêma Kurdistanê. Çunkî îtifaq se hindek tiştê dî kiribû, hindek tiştê dî ke pesend kir. Eger her bi wê muwazinê şolkên îlal vê mangê de hikûmet dest biket bi temwîlkirdina mûçe muwazefînê Herêma Kurdistanê bi silfe nek bi qerz. Çunke madam madam Şeş manga helekê hesab xitamî têne hazirkirinê hesabê mîzan muraceetê te hazirkirine îlla li heta ew roja hesabata Herêma Kurdistanê bi deqîqî diyar tibî çende îlla hesabatê teşxîlî berdewam bin hesab mada 13 li qanûna îdareyê malî ev ku li Iraqê ji ber kar heta ege muwazneş nebî boye nabîtin vê mangê ra hîç berbestek hebî bes mewzûekê hey ku pêwîst e îşare pê bête kirinê. Mewzûê muşkîla met muwazinê de tenha kelîma fi'lî niye. Çiyê diye bi dibe ku berbest Zor meşakîlê diye tê Wekî çi? Ez lêre vê bo rûn dikeme bi deqîqî dibêm. Eger bêt û kelîma fi'lî li muwaz li înfaqa Herêma Kurdistanê bê tevekirdin, yanî li birgê êkê û duyê li madda yazdeya muwazinê Bête helgirtinîş hêşta dê muşkîlê dî hebin. Muşkîlê dî taybet li birga sêyê feqera ha birga duyê li mada 13 feqera ha eger bêt û ew pabendiya hinardina temwîlkirdina hese Herêmî Kurdistanê bi sê xalê dî girêdayî ye. Eger ew sê xal cêbecê nebin bo nimûne hinardekirina newt careka dî dê muşkîlê çêkin. Careka dî mewzûê îradatê navxweyî heye. Eger ev mewzûe Tewawê mewadit peywendî bi Herêma Kurdistanê hey. Mewzûê kulfa întaca neftê û henardekirdinê yek li mezintirîn berbesta. Ew mewzû îş îla beyta te'dîlkirdinê. Baş e, kewata di demeka wiha de bi kurtî ji kerema xwe kak Sîpan. Çareseriya yekcarî çi ye di demekê de hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje ev şanda çûyî jî êdî em dixwazîn bi yekcarî bête çareserkirin. Çareser wekî min îşare pê girt ew e gerîneve bi wê îtifaqa ku pêş dal hikûmetê kirî li zorbey ma da. Pêşî bûdcê û pêşî pêkanîna hikûmetê. Ne piştî pêkînana hikûmetê ew îtifaqa ku hikûmeta herêmê û hikûmeta federalî li ser mewadê peywendî bi herêma Kurdistanê di muwazinê de kirî la bête cîbicîkirinê û kelîma fe'lî ji bête helgirtinê. Eger nehête cêbicêkirinê bo nimûne mewzûekê diyê hey mewzûê. Teslîmkirina îradatên naneftî. Ev e şeklê muşkîle ye. Xwe îradatên naneftî em ê li welatekî federalî de dijîn ku la merkeziya heye, me li herêmê hikûmeta heye, me parleman heye. Yanî çon dibît deselata la merkeziya darayiya me sifir bît yek dolar yan yek dînar li dahatên nanewtî çil gumirka çil risûmat e îla biçîte xezîna hikûmetê. Eger ev e îla hetmen bête cêbecêkirin. Wekî defterî Belê, bila bi defterî wekî hesab û defterî wekî yek li îradet hikûmeta federalî bête zêdekirdin. Bes wekî waqi îla meqase bête kirinê û ev pare negerîn nebe. Mişkîleka dî mewzûê vekirina ew hesab banqî ye ku li Wezaret Maliya Iraqê vediket. Îla ew hesab banqî li layan hikûmeta herêmê bête vekirinê. Ne li hikûmeta federalî digel mewzûê têçûna neftêş Îlla hemi vêk ra bête çareserkirinê eger ne bes labirina kelîma fe'lî çaresereke wan a kir. Gelek spas kak Sîpan Şêrwanî endamê Parlamentoya Iraqê. Spas bo amadebûna we. Spas baş.